Ez nema karim rabim ji van derda. Piştî min te çavreşê ji dest xwe berda. Ez nema karim rabim ji van derda. Piştî min te çavreşê ji dest xwe berda. Heta vêga çavê te diyê min de bû. Çima te îro xwe dike pişt wan perda. Heta vêga çavê te diyê min de bû. Çima te îro xwe dike pişt wan perda. Berê te her rolê dînê li cem min bûyî. Bi gav û saet divê min li ser wî rûyî. Berê te her rolê dînê li cem min bûyî. Bi gav û saet divê min li ser wî rûyî. Min digot qey buhara dilê min tûyî û min serê xwe datanî li ser wan zenda. Min digot qey buhara dilê min tûyî û min serê xwe datanî li ser wan zenda. Piştî te ez pêr lê dînê dinalînim. Wez ro bi ro lê dînê li xwe dişkînim. Piştê te ez pêr lê dînê dinalînim. Wez ro bi ro lê dînê li xwe dişkînim. Wext ez her du çavê te reş dibînim. Kulmike agir bi destê xwe dike dil da. Wext ez çavê te reş her dua dibînim. Kulmike agir bi destê xwe dike dil da. Tu jî bi hed lê dînê pir mekarî. Wan gotine ku ji devê te dibarî. Tu jî bi hed lê dînê pir mekarî. Wan gotine ku ji devê te dibarî. Te ez kuştime te ez kirime qebra tarî. Ez nemayîna nas dikim ji van lehda. Te ez kuştime te ez kirime qebra tarî. Te ez kuştime te ez kirime qebra tarî. Ez nemayîna nazdikê min ji van lehda. Wez nema karim rabim ji van derda. Piştî min te çavreşê ji dest xwe berda. Wez nema karim rabim ji van derda. Piştî min te çavreşê ji dest xwe berda. Heta vêga çavê te diyê min de bûn. Çima te îro xwe dike pişt wan perda. Heta vêga çavê te diyê min de bûn. Çima te îro xwe dike pişt wan perda, pişt wan perda, pişt wan perda. Roj baş, dem xweş, êvar baş, silavê Xwedê li we be. Ez binê strana pîroz ez nikarim rabim ji van derda ev ser bîranê rehmetî Seîd Yûsuf rehma Xwedê lê be û hem mirê we be. Ê hûn ê qusûra min efû ez hêvîdar im dilê we be û hûn ê qusûra min efû bikin bibirin ji bo kêmasiya û bi rastiya ve em ser kêfa xwe yanî min dixwest ino bi awakî teqeyê tune be ne bi nas re û ne jî bi awaz re bes hûn bik nekin yanî nas yanî bi piranî ew nas e û awaz jî bi piranî ew awaz e bes çilo ino yanî min xwest ez aliyê xwe bi awayê xwe dibêjim îbdeekê belkî bidimê belkî bi dilê we belkî ne bi dilê we be hûn ji min qebûl bikin bi vî rengî spas ji pêş ve yanî selefen. Wekî dî çi karim bêjim? Ev ez ê vê bêjim bes bi rastî pir dirêj wextê ez ser mêja xwe de dixwînim yanî baş e têra xwe dirêj e bes ez ê bes destpêkê wê tenê bêjim ji bo ku ez bigim wê ev bigihînim mewdûekî pêş ba'd el îstîaze Xwedayê gewre di Qur'ana Qur'ana pîroz de wilo dibêjin ba'd el îstîaze sureta a çêlekê nizam kije ayet Fezkurûnî ezkurkum weşkurûlî wela tekfurûnî. Mewduê babeta esasî ji bo me a a seroke ew e. Yani ev ji mesela mesela zikr. Zikr faydayê gelek heye. Teyî wext Quran pîroz dixwe Teala dibê fezkurûnî zikrê min bikin. Û ew botê digot ji xeyr û zikrê jî ew a. Meriv Qur'ana pîroz bixwîn. Bes wekî di zikir ez kar pir in. Yani mesela İmamê Newewî gelek kitêb heye û giş zikir tê de ne. Sehl in ha. Bes yek zikir heye yani ew jî mir yani wek bê nesihet min kirin, temnîl min kirin, şîret min kirin û ez wê jî goskarim di rojê sed rojê vî sed derbî sed carî bêjim yani xêra wê pir heye. Zikra wek bê Allahumma salli ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Û heta mesela evaya heta ew ê de yani navê çi yim Di li kû derê bi bera bibe, kîja civatê bi, çi çîrok bi, ku qatê zikrê pêxember aleyh salatu weselam Muhammed hat kirin, gerek meriv bê sallallahu aleyh weselem. Wa illa gunehkarî ki di meselê de heye. Bes wextê meselen ew Wextê roja înê xetîb xetîb xutba xwe dibêje û zikrê Muhammed ekîd wê bikim wa. Ma di xutba xwe de gonek wê di kû derê bikim. Be di wir de wextê got tê hûn dixwaz hûn bala xwe dayê di wextê dibêje dibê men men lefaza ew lemesa el-hasa. Yani ê ku biştexile yan jî meselen kevir mevir tişkî bilî ku deng derdixe ew dibê fela cum'a te la yani cum'a wîna îna wîna lexw dibi cum'a wîna. Fedvir wextê zikrê Muhammed tê kirin mero bêje sallallahu aleyhi ve sellem giş vevre yani xutbe te ew şewaş dikevin yani çawa bêjin nema durust dibe yani bes çilo mero dilê xwe dibêje. Meriv dilê xwe dibêje. Ez bînim ser çi? Ez vê jî ji wer bêjim munasebeyê ha munasebeyê ji ber ku jî nexerbitin. Ber ku meselen ew selewat Îbrahîmê piştî tehiyatê a a dawî kîjan li mêj bû yanî. Taban ev jî heye ha. Mêjê nefil hene û ê ferd hene ha. Ê ferd ev her pênc in yanî ya sibehê û nîro û êvarî û wextî roj dira ava piştê wê mubaşereten û eşa Efrînî me dibêjin yasîna. Ev ê ferd in. Em nakin hemû tefasîla da. Bes nefil jî hene. Nefîla zerok dibêm ser yanî ê dervayê heçê ferd gulmêjê mero dike ew giştî hesêb nefil yanî. Taban mero ferda berî nefila dike. Em icbarî ev ê ferd. Mero ferda berî nefila dike. Nefil ew ji bê xêrê zêde ne yanî. Ez xwazim ew yanî bîra xwe dibînim yanî ka çawa min kom kiriyo çiro çi rengî jor bêjim. Îja min ev vê xetayê nekin min jî ev xetayan dikir xetayan dikir heta anaka ha heta berî wextikî. Yanî selewata ê ferd mesela a dawiya her mêjkê Ku mero karo selewat Îbrahîmiyê ji bê jî baş e. Bes ew jî ne ew a. Bes mero bêje Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ali seyyidina Muhammed ew jî kafî ye. Lê ku selewat Îbrahîmiyê giştî bêje Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed kema salleyte ala Îbrahîm ve ala ali seyyidina Îbrahîm ve barik ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed kema barekte ala seyyidina Îbrahîm ve ala ali seyyidina Îbrahîm fil alemîn inneke hamîdun mecîd. Bes bela xwe bidê dê şaştiya mezin ku min kiribû Û ne şaştî ki elbim lafz rast e. Bes ew xwe wilo ye. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ali seyyidina Muhammed kema sallayte ala seyyidina İbrahim ve ala ali seyyidina İbrahim ve barik ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed kema barakte ala seyyidina İbrahim ve ala ali seyyidina İbrahim fil alemin. Ev giş bi heve ye ha. Bes ê min fil alemin bi adi dive dikir. Fil alemin enneke hamidun mecid. Na fil alemin bi adi re ye. Ez êdî ji teekîd bikim bes ez muteekid im. Fil alemin bi ê ku berê min got. Fil alemin ja piştî wê na fil alemin inneke hamidun mecid. Bes tiştek heye min derke nizam li ku derê min dît dibêje di mêjê de gerek mero bêje Allahumma salli ala seyyidina Muhammed. Mero bêje Allahumma salli ala Muhammed. Ev bû mişkile yanî bi rastî mişkile ji bo min. Û ke Şafiî yanî ez Şafiî min bavê min wana jî Şafiî me lê ez bi vî rengî hîm kirim. Wala demkê min ji birê xwe re telefon kir ew gelek dîndar û îtisalatê wî na jî bi ulemayê dîn re hene. Got erê erê min jî ev tişt cihan dît û ji xwe êca got yek min dît hatibû Qamişlê ziyara bikûn ew yanî profesorek mezin e diyanê de li Siûdiyê. Got min jê re got got erê. Got wextê hundirê min jî ev tê bêje Allahumma salli ala Muhammed ne ala Seyyidina Muhammed. Got ber got hundirê min jî îtisalata bi Xwedê re mubaşereten. Hundirê min jî tu bi Xwedê re yî. Û wextê tu bi Xwedê re bi tu seyid xeyrî wî tune ne ew seyid e. Allahumma salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Nikar bêje tu hundirê min jê dibê Allahumma salli ala Seyyidina Muhammed ve ali Seyyidina Muhammed. Wallah hingî li telê min jî ket. Ez ne muqtene bûm bes wextê mirov xweş bifikire eyn wilo ye ha. Hundirê min jê di Xwedê Teala seyid e. Mirov behsa seyidbûna pêxember nake. Bes gul dervayê me jî wallah mirov Allahumma salli ala Seyyidina Muhammed ew seyidê me ye, pêxemberê me ye. Ev jî zelal bû? Zelal bû inşallah. Bes berê jî Nasîhet li min dikirin a ev ha. Vê jî zanim ev hûn karê vê jî gişî muhimtir e. Fehmbûna wê. Bêje mirov bêje Allahumma salli ev zikr yani ha. Allahumma salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Di rojê sed derbê mirov bêje dibê xêra wê ne gelek heye. Bes hinek yani ji hinek min derkê dîtê hinka digot ku min nizanî wextê ku ez vê de'ê dikim ez de'a ji xwe re dikim. Bes ê min min ev fêm nekir çilo ew han vê de'ê dike mero dibêje Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali ve ala ali ve sahbihi ve sellem mero de'a ji xwe re dike. Dûr min li cîn dî dîtin ha. Min li cîn dî dîtin. Erê dibê wextê ku mero mero dibêje Allahümme salli ala Muhammed carkê Eja navçî Xwedê Teala deh cara ser mero yanî bi xêra melîkete hat digirîn Xwedê Teala Xwedê Teala deh carê di ser mero wa daa ji mero dike yanî selewata ser mero dike. Ev baş e. Ev em hum ev ha. Û hinek dî jî mesela ez daa ji hevalê xwe re dikim ez ji xwe re nakim. Roja înê wan çaxa wextê ez dirim sicdeyê ji diran jê serê min li erdê yî. Bê wî çaxê wextê mero li sicdeyê bê yanî ewaya weqfa tev ku mero nêzîkî Xwedê Teala yî. Tê duayê xwe kari bike. Gelek dem ez dua ji hevala gişar dikim û malbatê re zarokê xwe re êş ê ji min re temenî kirin dua li me re bik ez ji war dikim ê nexweş im ê mirîn e dûr ya bi her du jî. Ê Dibêje wextê ku meriv duakê ji hevalkê xwe re dike û ey însan bijî. Dibê Xwedê Teala nefsa wê duayê dibê weleke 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 bilmithl. Dibê nefs eynî tiştî ji bo te ew dua yanî ya. Me têra xwe got vê nexlê. Ez em gelek min dirêj kir ser we hûn ê qisûra min efû kin bibîrim hêvîdar im dilê we be hûn xêrkê mezin jê bivînin û ez ê berdewam bikim dua ji bo we Xwedê Teala we jî me jî me gişa hîdayet bike ya Rabbî. Bivîn di xêr û xweşiyê de emanetê Xwedê heta carekî din. Silav û rêz bi xatirê we.